Înan Hesen ew jî zarokek e, temenê wê 9 sal in, ji Efrînê ye. Gelekî şîrîn e, hûn ê niha bibînin. Gelekî jî baqil e, zîrek e. Di vî temenê xwe yê biçûk de jî bi şêweyekî gelekî gelekî profesyonel li sazê dide. Niha ji ber şer weke gelek zarokên din tevî malbata xwe koçber bûye. Min vîdeoyeke wê dît gelekî bala min kişand bi rastî. Tiliyên wê gelekî biçûk in lê pir xweş li baxlameyê dide, li sazê dide. Bêhna Efrînê ji saza wê tê. Li Înanê, Înana neh salî temaşe bikin.